Di dawetan, şahiyan û pîrozbahiyan de kulîlkên reng bi reng dihejin li ser serê jinên Kurdistanî. Her gulek bi xeyalekê hatiye hûnandin. Ji ber vê yekê ye ku dilê mirovan bi kofiyên cûr be cûr geş dibe. Rengên Welat di vê bernameyê de berê xwe daye çêkirina kulîkên kofiyan. Di jiyana Kurdan de xweza xwedî cihekî girîng e. Çawa ku di jiyana rojane de ji xwezayê sûd werdigirin, bi heman awayî xeyalên wan jî bi xwezayê dixemilin. Xweza bi dewlemendiya xwe dibe mamosteyeke hosteya hunerê ji welatiyan re. Baranê nermik dibare bi ser xwezayê de. Hêdî hêdî şiyar dibe, geş dibe xweza. Deşt û zozan şîn dibin. Kulîlkên cihê reng rengê xwe vedidin li xwezayê. Welatiyên ku jiyana wan her tim di nav xwezayê de ye, çavên xwe têr dikin ji rengên xwezayê. Aramî dibare ji xwezayê, dibe bextewarî û diherike li ser dilê mirovan. Tabloya xwezayê ya li ber çavên mirovan bi demê re bandorê li ser jiyana wan a rojane jî dike. Rengê jiyana xwe li gor rengê xwezayê dixemilînin. Ji ber vê yekê ye ku welatî pir hez ji rengên cûr bi cûr dikin. Rengên xwezayê dibin destkarî û ciyê xwe di jiyana kurdan de digirin. Yek ji wan destkariyên ku di çêkirina wan de welatiyan ji xwezayê sûd wergirtine kulîlkên kofiyan in. Jin û dayikên zanaetker bi hostetiyeke hêja dihûnin kulikên kofiyê. Li berî ku dest bi hûnandinê bikin pêşî alavên ku bi kar tînin amade dikin. Paşê taybetî kofiyekî ji sûkê dikirin an jî ji wan re diyarî tê. Pengên tayê reng bi reng bi reng amade dikin. Da ku karibin ta bibirin divê cawbir ango meqesê wan jî amade be. Jinên hoste ji pengekî ta rengekî hildibijêrin. Li tiliyên her du destê xwe badidin. Bi qasî neh deh caran ta li tiliyên xwe digerînin. Divê dirêjiya di nav her du destan de ji bostekî ne dirêjtir be. Piştî ku têra xwe ta li destên xwe pêçan bi cawbir dibirin. Ji nîvê tayê ku hatiye pêçan digirin, rîşiyên bi poşiyê ve ji hev vedikin, bi van rîşiyan wî tayî bi kofiyê ve girê didin. Da ku her du aliyê ta bi hev ve bibe glokek derkeve holê, bi tayekî rengekî cuda her du alî bi hev ve têne girêdan. Bi vî awayî gulikek amade dibe. Kesên ku dixwazin kofiya wan bibiriqe û bêhtir balê bikişîne ser xwe, tayên birqok yên wekî qeseban jî dikin nav gulikên xwe. Di çêkirina gulikan de ya girîng ew e ku hemû bi qasî hev bin. Lê gulikên ku ji bo kujikên kofiyê têne çêkirin bi taybetî ji gulikên din mezintir têne çêkirin. Bi vî awayî kofiya li ser xeftanan tê girêdan xweşiktir dibe. Çêkirina gulikên kofiyê her çiqas hêsan be jî gulikên kofiyekê bi rojan xwe la nabin. Çêkirina gulikên kofiyê her çiqas hêsan be jî gulikên kofiyekî bi rojan xelas nabin. Carinan di hefteyek de tenê gulikên kofiyekê xelas dibin. Dema mirov li vê demê difikire keda di kofiyekê de baştir tê fêmkirin. Navê me Hayota ez ji dêro hînil te bêjim. Ava kedo maya emekî maya ez terzîm. Min terzata xwe ava 20 sal ez terzate dikim. Ez hemek îşê ji xwe re dikim. Etegan, gulmegan, kiros fîstanan, şeltew riwan. Em gê çimo xwe pê dikîn şik elhamdulillah. Em pêşanî milet ji me tênitin em şon re diveştênîn. Eva kedo maya em pêşê xwe dikerîn, em toyên xwe tênîn. Em hûlê diveştênîn, dixemilênîn, em dewatan li serê xwe dikîn. Em hosta toy xwe çêdikîn, gulêvkê xwe têxîn û em dû re vi toyê dest dikêşîn û eva zemanî berê dibêjin hêvênik, hêvênigî têron û beron. Dûv re em vi hîş têxîn û em dûv re vi qutosê wanî mezin hîş lê dikîn û em hosta dewatan têxîn serê xwe de û Em hêza gene têko maye hema toze spehiya. Em kirosê xwe û fîstanên xwe û holê li xwe dikîn û. Em pêşiya xwe li serê xwe dikîn û em hesan çîn dawetan û em çîn keyf û şahiyan û em hema hêla ge çima me hêlê dibêrit. Xwedê em heftê gel berdîn heta em hêlê xemilênîn û diveştênîn û li serê xwe dikîn. Xwedê meselê rengê me hatiye dibînî holê hema wisa li hevdû tênin hema wisa dikê te riz şîbê hevdû. Em heft rengan têxîn yek heta li hevdû dikevin. Hemû berê dişt poşon eve me dikir. Tê rûberan mal destê xwe dirist rîsto xwe. Teşî me dirist. Mal pozanan dikir, mal tevnû têran dikir, mal te dît ew nê mêzeyî nêvebirokon dikir. Ma pê şolên xwe çêdikirin. Şolîn ha li pişta te me zemanê xwe min xwe danî, min gur dikir, min çê dikir, min lêvê wanî şeso çê dikir û li pişta zalomê xwe dikir. Xwedê hingî ez fehmo bîm adeta pîrka me li xwe dikir û diya me jî li serê xwe dikir û em jî li serê xwe dikirin û hemû hingî tu bîra me hema hene. Eva qumaş navê vî ji xwe li bêne poşî. Êraqê têt em ji xwe re dikirîn em hosta diveştênîn. Em 25 qoqe de ezê dikirîn her sê bi sê rengî ge em pê dixemlênîn. Em sîmê xwe şona va toya em sîm têxîne sîm vê govê ne hozir e. Em hemû welê qirdola wê ji xwe ve qirdola wê em hoso lê dikîn û em to ha şibî ve em hoso va qotasyona pê ve girê didîn û ê holo spehî çêl bit û Êdî dor hat ku kofiya reng bi reng li ser kiras û xeftanan bihejin. Bi rastî girêdana kofiyê jî hostetiyekê dixwaze. Divê destên hoste wê kofiyê girê bidin ku hemû gulik xuya bikin. Aliyê rastê û çepê yê kofiyê ji piştê ve tê zivirandin. Tevahiya serê mirov dipêçe û dîsa li piştê hev digê hev. Aliyê rastê û çepê yê kofiyê ji piştê ve tê zivirandin. Tevahiya serê mirov dipêçe û dîsa li piştê hev digê hev. Kulikên ku di bin kujikan de dimînin tên derxistin. Vaya hemû kulikên kofiyê. Jinên Kurd amade ne ku gulikên xwe di dawetan de û di şahiyan de wekî Newrozê de bihejînin. Qadên şahiyan li benda wan in. Li hin herêman bi ser xeftanên spî de diberxin kulîkên reng bi reng. Li hin herêman reş û li hin herêman jî bi ser hemû rengan de diherikin gulikên wekî kulîlkên biharê.